Van êrîşên dawî yên li ser Rojavayê Kurdistanê de bajarê Amûdê jî para xwe ji êşa herî mezin jî girt ku şervanên wê hem di vî an jî di parastina herêmê ji van êrîşan de gihiştin asta şehadetê. Her wiha hejmarek mezin jî hat dîlgirtin. Yek ji wan jî Şehîd Agirî bû ku navê rastîn Qeys Ehmed e ku îro li goristana Şehîd Îsmaîl tê veşartin. Şehîd Qeys an jî bi nasnava Agirî di 21 Çileya 2026an de li ser riya Abyadê û Reqayê de di an jî di bersivdayîna êrîşên li ser herêma Rojavayê Kurdistanê de gihişt asta şehadetê. Aras di demekê de ku em Şehîd Agirî li bajarê Amûdê li goristana Şehîd Smaîl oxir dikin, em li berî an jî em pêşbînî dikin ku li gorî saziya malbatê şehîda ku îro yan jî sibe şehîdekî din ji bajarê Amûdê nasnameya wî were ragihandin. Îro li bajarê Amûdê jî wekî ku min daxuyanî kirin ev girseya An jî rêwresmên oxirkirina şehîd Agirî navê rastîn Qeys Ehmed e ku wekî ku min daxuyanî kirin di 21 Çileya 2026 an de li Seriya Ebyadê de şehîd bû. Îro bi merasîmên girseyî ji aliyê Saziya Malbatê Şehîdan, ji aliyê xelkên Amûdê û saziyên sivîl ve li Goristana Şehîd Smaîl tê oxirkirin. Bi taybet ez dixwazim bêjim ku Şehîd Smaîl jî endamê Hêzên Sûriyeya Demokratîk bi taybet endamê Komandosê bû. Ku li Seriya Ebyadê di dema bersivdayîna çekdarên ser bi eşîreyan ve yê ku di wê çaxê de êrîşî Rojavayê Kurdistanê kirin, di wê çaxê de şehîd bû. Ez dixwazim vê bidim xuyanîkirin ku îroj bi nava girseya rêwresmên oxirkirina şehîd Agirî de ji aliyê saziyên malbatê şehîdan hem malbata şehîd ve Axaftin hat kirin, di nava axaftinan de jî dan xuyanî kirin ku êdî her çendî ku dijmin bikaribe an jî hewl bide ku wan destkeftiyên ku bi saya xwîna şehîdan li Rojavayê Kurdistanê hatine bi dest xistin, bi taybet jî hem ziman, hem çand, hem nasname, hem parastina welat ku bi saya xwîna şehîdan hatiye nexşekirin. Rê û resmên ku îro ji bo şehîd tên darxistin ew dide xuyanîkirin an jî soz û wefedariya bi şehîdan re tê nûkirin ku êdî ew ê hem li ser xeta şehîdên xwe bin hem jî parastina destkeftiyên ku bi saya xwîna şehîdan hat lidarxistin ew ê êdî li ser xeta şopa şehîdan bimeşin. Bi taybet jî axaftina malbatê jî di nava rê û resman de hebû ku ew jî serbilind bû bi şehadeta şehîd Agirîn. Her wiha dan xuyanîkirin ku êdî kurê wan ji bo parastina nirxê vî welatî, ji bo parastina destkeftiyên vî welatî, ji bo parastina nasnameya kurdî ya ku bi 15 sal in ji bo vê tekoşîn û berxwedanek tê kirin ku êdî ev nasname were parastin, êdî ziman, êdî hebûna kurd ji herêmên xwe re, ji li Rojavayê Kurdistanê re wekî hebûnek bi nasname, hebûnek bi ziman, hebûnek bi çand û kultur. Êdî Şehîd Agirî jî ji bo wê canê xwe feda kir û gihişt asta şehadetê.